Şehrazade gihîşt beşa dawî ya çîroka Elî Baba û bi dilgermiyeke mezin weha domand. Şevê, dema ku her kes ketibû xewê, Mircan di dukanê de dixebitî da ku karên sibehê amade bike. Jinişka veçiraya wê vemirî û rûnê wê qediya. Ew bi dizî çû hewşê da ku piçek rûn ji kuzên mêvanê bazirgan hilde. Gava ew nêzî kuzê yekem bû. Ji hundirê kuzî dengekî pistepistî hat. Gelo dem gihîşt. Ma em derkevin. Mircanê her çend di nava tirsê de ma. Lê bi aqilmendiyeke mezin dengê xwe guhert û bi nermî got: Na, hîn nedeme. Razê. Wê li dora hemû kuzan gêriya û fehm kir ku disî û heft kuzan de şervanên çekdar hene û tenê di kuzê dawî de rûn heye. Mircanê di cî de kuzê rûn hilda, rûn di qazana mezin de keland û bi lez rûnê kelandî, rijan serserê her dizekî ku di nava kuzan de girtî bû. Hemû diz di nava kuzan de hatin bêbandorkirin û bêdeng bûn. Nîvê şevê, serokê dizan rabû ser piyan. Ji pencereyê kevir avêtin hewşê da ku nîşanê bide dizên xwe. Lê to dengce nehat. Gava ew bi xwe daket hewşê û kuz vekirin. Dît ku hemû şervanên wî mirine. Ew di nava tirseke mezin de ji dîwarê hewşê re reviya û winda bû. Piştî çend mêhan, serokê dizan dîsa vegeriya, vê carê xwe wekî bazirganekî qumaşê bi navê Xoce Hisên Nîşan da û bi kurê Elî Baba re bû dost. Kurê Elî Baba ew vexwend ser şîvê. Mircana jîr gava hat odeyê da ku xwarinê bîne. Rasterast çavên xwe li rûyê mêvan gerandin û ew nas kir. Wê dît ku di bin cilên wî de xencereke tûj veşartiye. Mircanê ji Elî Baba destûr xwest ku ji bo mêvan govend û dansa xencerê ya pîroz bike. Ew bi cilên spehî û xencerê ket odeyê, bi mûzîkeke herîkbar dans kir û hemû bala serokê dizan girt ser xwe. Di dema her biskê de, gava ku xwe nêzî serokê dizan dikir, bi lezeke mîna birûskê, xencera xwe rasterast xist dilê wî. Elî Baba bi hewar û tirs qêriya: Te çi kir? Mircan: Te mêvanê min kuşt. Lê Mircanê cilên mêvan vekirin, xencera wî ya veşartî nîşanî Elî Baba da û got: Ev ne mêvan e. Ez beniyê min. Ev serokê dizan e ku dixwest canê te bistîne. Elî Baba dema rastî dît. Bi hêsirên çavan li ber lingên Mircanê tewiya. Wî Mircan azad kir û ew bi kurê xwe re zewicand. Malbata Elî Baba sira şikefta simsim tenê ji bo alîkariya hejaran û karên baş bi kar anî û salên dirêj di nava aştî û bextewariyê de jiyana xwe domandin. Şehrazadê çîroka xwe ya duyemîn a mezin qedand. Şah Şehriyar ku ji jîrî û fêlbaziya jinan a di çîrokan de pir bandor bibû, sîngê xwe vekir û bi rûmeteke mezin spasiya Şehrazadê kir. Her du jî fêm dikirin ku sînorê herî mezinê her fermanrewayiyê, bi rêya hişmendî û peyvên herî xweş dikare were nermkirin.